Di bilêntirîn rêjeya zerarên canî de ji piştî rêkeftina agiribestê li Idlibê di navbera Rûsyê û Tirkiyê de, rêjeya kuştiyan di nav çekdarên rejima Sûriye û grûpên tundrew de lê deşta Xab hatine tomarkirin û zêdetir ji 30 çekdarî hatin kuştin. Rêwangeha Sûriya Mafê Mirovan roja yekşemê dehê Gulana 2020 belge kir ku şer û pevçûn bi awayekî tund di navbera grûpên tundrew yên li jêr navê Odeya Operasyonên Bihardil Mu'minîn ji aliyekî ve û hêzên rejima Sûriye û çekdarên bi ser ve ji aliyekî din ve li deşta Xab ya bakorê Rojavayê gundewarê Hemayê berdewam in. Ku di êrişekî bersivdanê de ji aliyê hêzên rejimê û çekdarên bi ser ve wekû hewlekî ji bo dubare kontrolkirina hin gundên ji dest wan çûne û ketine jêr kontrola çekdarên Herasyddîn û hin grûpên tundrew yên din de hatiye encamdan. Jêderê amaje kir ku di encama robrobûn û armanckirina tund de zerarên canî di navbera her du aliyan de hatin tomarkirin. Ku bi kêmayî 21 çekdarên rejimê û çekdarên bi ser ve ketin û her wiha hejmara kuştiyan di nav grûpên tundrew de gehişte zêdetir ji 13 çekdarî û hejmareke bi tundî birîndar bûne. û egera zêdebûna kuştiyan di navbera her du aliyan de heye ji ber tundiya birînên wan. Girêdayî heman mijarê Rêwangeha Sûriyê got jî ku hêzên rejima Sûriyê di tobarankerina bejahî de li ser deverên Ên Laroz û Bilyon û Ilbara û Kensefera û Keferewêd lê çiyayê Zawiyeyê başûrê gundewarê Idlibê jî berdewam e û di encama wê topbarana tund de qurbanî di nava sivîlan de hatin tomarkirin. Ku beriya çend rojan jî hejmarek berfireh ji xelkên wan deveran vegeriyabûn li ser mal û milkên xwe.